Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr behsa xwendinê bikin, xwendin. Behsa eğitimê em bikin. Em behsa mamostaya bikin, behsa seydalara bikin. û em önemê bidin ilmê. Niha Xwedayê Teala wetê wehyî nazil kiriye, Kur'an-ı Kerim êdî top biye, ayeta ewil û emrê ewil ev e Bismillahirrahmanirrahim. İqra bismi rabbikellezî halak. Bixwîne emrê Xweda bixwîne. Xweda Teala emrê me bi xwendinê dike. Bixwînin. Di ayetekî din de Xweda Teala Kur'an-ı Kerim'de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim. Kul inzuru maza fî semavati vel ardi. Ey gelî insana. Binê erdê binêrin, li asîmana binêrin. Hikmet jê derxin. Binê erdê çi heye? Xweda Teala ji me dibêje. Petrol heye, komir heye, lînît heye, maden heye vesaire. Li asîmana çi heye? Avê telefon li asîmana heye. Televizyon heye. Teknolojî heye. Xweda Teala ji me dibe bixwînin. Pekî ku em nexwînin ew ê çav e em ê cahil bibînin. Pekî em ê li kurê bixwînin? Em ê li mekteba bixwînin. Li medresa bixwînin. Li camiya bixwînin. Li Qur'an kursiya bixwînin. Pekî wê kî dersa me bide? Wê mamoste dersa me bidin, muellim dersa me bidin, seydaler dersa me bidin, müderris wê dersa me bidin. Pekî em ji wana gere çawa bin? Em ji wana gere hurmetkar. Îca şu salê carkî roja mamostayê ye 24 Qasîmê, bema ku min got îro jî ez ser wî bêjim. Meslekê ku li dunyayê tên kirinê tim meslekek birhetî tune ye. Başbakanî jî nerhetiye, derdê dewletekî dikişîne. Kaymekamî nerhetiye, derdê qezayekî dikişîne. Walî nerhete, derdê wîlayetekî wan qezayê girêdayê wê wîlayetê ve tevî dikişîne mesela. Dersê wan însana û derdê memûra û filan bêvan rehet neyne. Şivanê jî nerhete, gavanê jî nerhete, meletê jî nerhete. Îca muellimtî jî nerhete, muellimtî mamoste. Ê ku me ji cehaletê xelas dikin kîne muellimin. Ê ku ewil herfa A, B, C li medresê jî elîf, B, T, S ji me re dibêje kîne muellimin. Ne ji muellima be min çav bibin em ê kor bibin. Em îro li mala kitaba dixwînin, kitabê erebî jî icabinde em ê Tirkî jî dixwînin, icabinde ê ku zimanê din zamin îngilîzce, almanca dixwînin. Ama heta îro nizam bû kî vê hîn kir? Li mektebê hîn bû. Îca em qedrê muellima zanibin, ne salê rokî bi tenê. Qedrê mamostaya, qedrê müderrisa em zanibin, ne salê rokî bi tenê. Wallahî cana meriv diçe mektebê, hani dûrî ve dibin ya, dengê defê ji dûrî ve xweş e. Ba wê muellim kêf dikin salê sê me tatîla wan e, di arda pazar û tatîla wan e, semt û lada wan e, maaşê wan bi çewara disînin. û ji xwe tişkî nake çi dikin, ji xwe ka muellim çi dikin dibin meselanê. Yek sebîkî min e, yek sebîkî te, yek sebîkî wî ye nerhete, li malê nerhete, a em dibin wê derê dibe bela serê muellim. Muellim gazî metke dibe sebiyê te nerhete cem pêr dixeydin, yaxud cana em dibin de xwe ma îdare bike. Ê ku îdare nakirinê, tu nikarî sebiyê xwe terbiye bikî, ez ê wî terbiye bikim enî. Muellim li sebiyê dixe em dixeydin. Muellim pêra dixeyde em dixeydin. Muellim naye li telefonê bîne mektebê weyla Elî ez filan kesim ya çawa nayelî mamoste. Ez ê tecrübe rakim ha. Zimandirêjî dike piçkî siyasî ew ka wî zimandirêjî dike enî. Pekî wê muellim çawa bike? Wê muellim çawa dersa sebiyê me bide? Wala em zarok bûn, bavê me me dibir mektebê, ji muellim re digo ez tî wî ê min çermê wî goştî wî ê te. Tê çima hene yanî gava îcab ke tê lêxî. Wallahî li me dixistin, bîla wextê me Qur'anê jî dixwend li me dixistin me nêr be min ji bavê xwe re bêjin. Ez tenê na ê wî çaxî tev. Çikî bavê wê çaxî dayîkê wê çaxî digotin muheqeq te tişkî kiriye li me muellim te xisiye. Muellim ji beredayê te naxe meselan. Ama îro hinek ji me, qismek ji me maalesef sebî züpe radibin. Terbiyesiz radibin. Ti kes sebiyê xwe wisa
ew jî qebûl nake dibe sebiyê min ji xwe entîke ye yanî. Hinek mealim ji derdê sebiyê me el-eman dikin el-eman. Ku dibe havên ya Quran kursî hinek mele ji derdê wan hinkê sebiya el-eman dikin el-eman. Nikare wan bidin seklandinê mesela. Guha tê xwendinê ama maalesef li malê dê terbiye nedayekê, bav terbiye nedayekê biya züppe sibê jî ve soqaqê me îro çawa soqaqê pir in paşî bav li serê xwe dixe dibe ah wax me çi kir ama çûyîndî. Eger ku em bixwazin roja mamostaya da em hediyekî bidin mamostaya seydalara elbette ki xweş e tiştekî me bi qelemkî jî xweş e em bêjin qûlanakî jî xweş e ama en mihîm ji mamosta ra ji mealim ra çi ye ku sebîkî terbiyelî me bive tesîmê wan bike gava ket sinifê sebî mecberê rabe gava xweca ders got lê godarî ke gava xweca wê kî bêje tilka ewrake bê öğretmenim xwecam ez ê bêjim ew çax mealim bîna wî fire dibe moralî wî xweş dibe daha bi kêf û eşq dersê bêje ama gava mealim li ber texte yazîk yazke sebiyê me li vê derê nerhetî bike carkê di do sê wê mealim bêje ji mir çilas sebiyê me jî wê tembel bimînin. Niha gava ku mealim ji min emîn be welî olarak ji te emîn be ji êdin emîn be wê li wê derê terbiyekî bide sebiyê me wê sebiyê xwe îcabin de çikî bav nikare min dehala bike. Ama mealimê reban îro destî ênek ji wan destî piyê wan gireda nekare sebiyê xwe nekare jera bêje sinifê derê nekare bêje neyê mektebê nekare bêje here gelek sebî diçe tê boş diçe tê boş diçe tê boş îmanekî bira madem ki dizanî sebiyê te nexwîne neşîne mektebê biçîne sanayê ba yekî dinê biçîne înşaatê bire ve fayansçî bire ve boyacî herkes naxwîne qene be wanê ku dilê wan heye bixwînin bira ew ji xwe re rehet bixwînin bira mealim jî bi kêf û eşq dersa wan bidin mesela. Gelek cara ez bûme şahid li mektebê mealim xweşik sebiyê re çikî negote destê xwe jî nedayekê hatine ser mektebê da girtine cama şikanine filan kirine dertê basînê jî dertê televizyonê jî oda midir mesela masa wî dişkînin ya çi heqê te heye ji guna xwe de çi heqê te ewil sebiyê xwe terbiye bike ewil em xwe terbiye bikin sebiyê xwe terbiye bikin hê bişînin mektebê yani. Wallahi hinek însan îro diçe üniversiteyê jî dixwîne ama züppe ye mesela. Diçe dibe mealim jî züppe ye diçe dibe av bûyînin mühendis jî züppe ye xud mesleka me de cihane dibe mele jî qadrosendiye maalesef züppe ye mesela. Dersekî li mektebê heye navê wê dersê dîn kültürü û ehlaq bilgi ehlaqê bê ehlaq nabe em bibin alim jî gere ehlaqê me xweş be em bibin mühendis jî gere ehlaqê me xweş be gava însan bibe mühendis ehlaq tune be duristî pêr tune be wê demirî wî bidize pirê çêke wê demirî wî bidize înşaatê çêke wê çîmentoya wî jê bidize wê depremekî de bêje xirrit were xwarê wê xerabe însan bînda bimire gere tirsa xweda dilê me de hebe re'sul hikmetî mexafetullah en tirsa mezin tirsa xweda ye gava tirsa xweda dilê me de hebe nehew jî tirsa tiştekî ye û gireva ku me kir em bi kêf û eşq wê girevê bikin ne ji bo ku ez perejê bistînim tamam em îdara xwe herkes me îdara xwe em tiştekî dikin me mühendisiyê kir em bi kêf û eşq bikin me doktoriyê kir em bi kêf û eşq bikin em bi zimanekî xweş wan nexweşa re xeber din ji xwe dewlet perê me dide bira wan nexweşa ji me re du'a bikin du'a îhtiyacê me bi duaya jî heye her carî îlaçkî xwe ji me re bira du'a bike belkî Xwedê Teala me li axiretê efû bike hesabê me xweşik derbas be yanî. Îca maalesef me dev ji xwedinê berdaye mezin jî gelek mela maalesef hene melane xwedê zane sal diçe salê di cû Quran naxwîne dihek kitap naxwîne heta were li telefonê nere ya xwe boş leq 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 meslekê dijî hene yanî em ji xwe re bixwînin em rojê pelekî teqwîmê bixwînin dike sê sed û şêst û pênc pel her pelekî ayrî elmekî têda heye wê sal biqede gelek wê bilgî serê me de top bibe mesela yanî ama maalesef pelê teqwîmê dahî hinek ji me
ام تخون نابینن پله تقویمه بخوینن یا تقویم مالا مهم جد کن از بستم همه متخن صبح یا بشکا في ازیم بخوین دبی چی مثلا و ام سر سبیه خو بسکنن امش مع المرة حرمت کار بن ام المدرسة سيدالار را مموسر حرمت کار بن حرمت کار ایک ریا راست نشی مدن اون يعني ام پر سبیه خوشی باور نکن البته که ام حق سبیه بپرس قبا سبیه ما عبارات مالی وبابا معلم المخصص تمام تمام كورة من تمام كي زمن سبب زوار المكتبة الزلمة إذا تشبكن أم هر مكتبة دقما شاكتة بر معلمان بقرين أم ببرسين أم بيجي خوجة ولا سبيم قوتيه المخستيه من با مدير مكتبة مدير نلير بي ياردمجي له درنا يلو خيرة تشمال يستعيروا الحمد لله هر طرف قمرة هنا فران فهمكن معلم سبيم ما خسينا معلم سبيم ما خسبه إمكان حقي ودرين أما معلم سبيم ما نخسبه معلم تربية ضابك وسائل إيه والشهادة أنا معلم أنا ورنجي أنا أو شخص مسبيه خراب خير كفك ما بر خبرها سبيه بكرة مزرعة أم سبيه خج هندابك وانت بمن دخير وخشيدة وانت ما مامتي خدا